خەرما عەلی باژارێتر بەسپیە وەکە ئیرۆ ئەم ji bo rojbûna serok çarê Nîsanê em pîroz dikin em bêjina yadê Amêş got îro yekî weka rêberê me yekî weka rêberapa da dinyayê got em gelekî wî nake em pîroz û binbarek dikin rojbûna wî nake em gelekî kêfxweşin got yekî weka rêberapa rêberê me ya em çiqa şemsilîne got yekî weka rêberapa îro got mafê jinê dayê de got jinê me hiştin got her keskî qada da kar bênin her keskî di kud meyzênê got her jinekî kar û xebatê wê nake serkeftiya em ev jîkê hemû bi fikr û felsefa rêberapa ya got îro yekî weka rêberapa li dinyayê got 22 salî wî 23 salî nake zîndana de ne û her jîkê bi fikra xwe bi zanebûna xwe bi fikr û ramanê xwe vê cîhanê jîkê birêve dibe û em weka jin em bêjin em rojbûnayî pîroz û binbarek dikin li hemû malbatê şehîda dayîk û bavê şehîda xwişk û birayê şehîda em pîroz û binbarek dikin û em gelkî kêfxweşin bi rojbûna serokê xwe got rêberapa îro em bin vê zilm û zoraha derxistin got îro mafê me dame got em zanin em her ne ku derê em serbilindin em her ne ku em serbestin em her ne ku derê jîkê em bêjin hêzek pişta me ye got îro rêberapa em zane kirin em fikr û felsefe kirin em kirina tibê çi em wilo em kirin berî niha me ev qatiş nizanîbûn her keskî em malê xwe de bûn me zarokê xwe xwe dîtkirin em malê xwe de bûn me heya me ji vê qatişa nebû bi vî fikr û felsefa rêberapa îro em me deng da dinyayê em bûne sembola jina di dinyayê de her keskî her jineke me tu bavê ji ku derê karî bi serengê xwe bisekirîte her jinekî dibikê kîja saziyê de kar û xebatê xwe de bi serkeftiya em gelkî kêfxweşin bi rêberê xwe û em bêjin hezar carî pîroz û binbarek bê rojbûnayî nake û ez li hemû dayîk û bavê şehîda jî carî pîroz û binbarekim girê layê serê çiya li her kesê mozê şer da li çi hêzê got îro berxwedaniyê dikin ez li wa pîroz û binbarek dikim got yekî weka rêberapa îro vê şoreşa nake birêve dibe ez gelekî kêfxweş û serkeftinê ji we dixwazim ez bê bijî bijî serokapa yepe jêkê îro weka bê bîranîna yepe jê çarê Nîsanê de jîkê em yepe jê dibînin weka em bêjin hêzeka herî girîng e ji me re got îro yepe jê di hemû qadê şer de li hemû diva hemû vê şoreşa heynayê rojavayê giha 11 sala got li ber xwe dixê û li ber xwe dixê û wê li ber xwe xê heta bidawî û bi serkeftinê herî pîroz jîkê yepe jê serkeftî dibe û em li wa pîroz û binbarek dikin em bêjin serkeftin ji we re bê û em bêjin hemû şehîdê me yepe jê jîkê em wa bîrtînin bi hemû qada da li girêlayê serê çiya li vê hêza yepekê yepe jê li va girêlayê ja star kejek em hemû ka pîroz dikin pîroz û binbarek dikin vê rojbûna hanakê û vê ked û xebata got yepe jê got îro bû Stenbol di her çar parçeyê Kurdistanê de tevayî cîhanê got navê xwedana dinyayê nav dav û dengek bû got îro wa nake serkeftinê herî girîng kirina û em hemû şehîdê xwe yepe jê em wa bîrtînin û em bêjin şehîd namirin û bijî serokapa û serkeftin ji we destpêkê Hediya Hemedim diya şehîdlûma ez bi xêr hatina we dikim û gelkî bi xêr hatin ev defredda me got em hinekî biaxivin ser yepe jê yepe jê salvegera we pîroz dikim cemîî şervana pîroz dikim serokapa û înşallah serkeftinê ji we dixwazim yepe jê deng li dinyayê veda bi rastî jî yepe ja me dinyayê de newlo çêbû û ne çê dibe yepe jê xwe isbat kir cemîî alemê de jina Kurd û ser vahovê Daeş û vahova xwe isbat kir heqa şervana û heqa mêrxasa bi rastî ti tiştê wilo hêl dinyayê çê nebûna tiştê yepe ja me şer de û karê xwe de kirî şerê xwe de çê nebû li dinyayê înşallah serkeftinê timî ji we re dixwazim û divim timî yepe jê li pêş be înşallah pêşe jî
شرواني ما حمجي بس يبهجي هي تجاري جنيه كودا بريجي هنا قيل الحمد لله بريجي شرواني ما هنا اف بريا 40 صالي شرواني كودا جن هنا ان شاء الله وهيجي هبن وهيجي بسركفن واز شاري نيسان يجي رجبونا سروك دوي نابريلي بيروز دكم واز خوازم اوجي ان شاء الله نزيك ندور جوي حبسي دركفي وام بخير وخوشي استقبالكن وام قلكي كيف خوش بن وشرفاني مجيكي ام تخوازن هي بيج دهارن ام سركفتني جوارة تخوازن وان شاء الله بخير وخوشي بن دسبيكي از خيراتنا وتكم نابم فهيمة سليمان إبراهيم مجلسة يا جن يا مالباتي شهيدة يا أبجني شهيدة وزريدة سالفجرا يبجي لو أبيروستكم ويبجي يعني أف هزا مد يبجي دا يعني يبجي قلك هز دا والجود مهمبري دجمن مهمبري أفقى شريط فرد شيبو جهي خواتي دا قرد والجوري وي قواتي والجوري وي يعني نترصا وبيشكت وهيز دا حمي جنا كو أف جني ما يتسا أفقى هيز مجهفا ما هفالي ما يبهجي ما قرد كو ما أف هيز كتا هفا جنت تمامي دا حمو جهي خود سازيادة قردن أف هيز مجي هفالي ما يبهجي قرد يكو تشمري شردا البامبري دجمن وهر بيش كتن وإن شاء الله هر بيش بن وتجارة أم باش دنابا قرن وقوتا مياج قوتا جن يعني هر يل بيش بي وأم تجارة جينا ينخاري وأف قوت وأف هيس حمي مج هفا يبجي قرد وأم تجارة بناكبن وشاري نيساني روجبونا سروكجي اللي بيروستكم وجهيفياما كو جنزيكو ندور جناف وازم داني دركبي ووري ناف مدابي